Kak Hozan, di vê klîpa henê de hîn çar kes bûyne. Çawa bêjin ev peywendiya henê çêbû ku hewa hizir li vê çenda henê kir? Ev e destpêkê rêz û silav bo birayê min ê ezîz û harîwanî û nîgar û ajvan û hildan cejna wan hemiya pîroz dikem. Rêz û silav bo wan e. Ev e Harîwanî şevekê telefon bo min kir got tiştekî hosayê hey me divêt em bikeyn û min jî gotî temam e da bên goyê xwe bideyne şolî û hema dê dest pê kir. Dê dest pê kir. Belê. Hema wisa sidfe me dest pê kir. Belê diyarî bû bo hemî pêşmergan û rêz û rêzgirtinên me jî bo hemî pêşmergan hene ku nûke li sengerên şerî ji bo parastina me û herwesan serexweşiyê li hemî xêzanên şehîda dikeyn û cejna wan jî pîroz dikeyn. Eger me peywendî hebin em dê wergirîn. Belê. Kak Hozan eger em bihên li ser peyva awaza bi rawestîn. Demê Kak Hozan stranekê bêjin berhev dikin ya giring e peyva awazên wê stranê bêjin kî ji giringtir e ger em pisyarê wisa araste bikin. Xwedê her du. Herikê giringiya xwe heye meselan Awaz ehsas e. Lazim e ew awaza çi ez çêkem çi yek bo min çêket. Lazim e ya guncayî bî digel meselen dengê min. Ez ehsasê xwe diristê de diyar kem. Û wek peyv jî peyv jî bijim mewdûek e dê hêtin dê bo te hêt meselen nûke gelek mewdûê heyn ber destê min yêt Gelek kesê di vî bajêrî mewdûê di wan ayê tatîne def min. Ez dê ser kar kem, dê çêkem peyvê peyva bo dê şe'ra wê mewdûê çêkem. Mewdûê gelekê dixweş in û gelekê qehr in û vêca peyvê xisûsiyeteka hey, awazê xisûsiyeteka hey. Herikê tiştekê hey. Her du muhîm in yanî lazim e her du dixweş bin. Û deng jî wan temam diketin. Ekîd. Belê. Ka ku zanê tu bi xwe bêjin peyv û awazan danî? Xwedê awaza e bes peyva kêm. Belê. Çunkî awaz sidfe ye ema dihêt. Meselen û ke ez ê jora xwe ve rîniştî me ez ê an gîtarê ezif dikem an ûdê. Hema te hendî awazeka xweş bo min hat hema wê gavê min dirist kir û sidfe têt awaz bes pa peyv piçekê vêt mirovî gele min marse ser hevîtin heta tu wî tiştî çêke hê bi babet dirist. Kî stranek bijin bûye klîp awaz ya kak Hozanî bîtin? Hema eh gelek. Belê. Em dê peywendiyekî wergirîn. Çûrînê digel min de. Çûrîn demê te baş? Dem baş. Cejna te pîroz bît. Çûrîn? Dem baş. Dem baştir û xweştir cejna te pîroz bîtin. Çûrîn gel te li Dihokê. Çûrîn xweşhalîn peywendiya te. Fermo Çûrîn. Ez xeratna Bakûzanê kem û cejna pîroz dikem. Spas bo te. Ez çavê her pêşmergekî maçî dikem û ez dil ji dil dest û çavê dayika û bava Hozanê jî maçî dikem ku kesekê wisa perwerde kirî bi ciwanî û xêrhatnayî dikem ji dil û can. Zor spas. Û ez hêviya hindê me strana hevala min bû ev ê jî bin gelek straneka xweş e û dengî her hebî. Her ava bû? Belê. Zor spas bo te Çûrîn xweşhal bûyîn peywendiya te. Dilman fermo. Elo demê te baş Dilman. Dilman. Zor spas bo te em baş în tu çawa nî? Spas. Belê Dilman. Rêz û silavên me jî bo kak Bêkesî. Zor spas bo te Dilman gelek gelek xweşhal bûyîn peywendiya te. Belê. Kak Hozan eger em vegerîne ve û bêjîn Kak Hozan şimaleke wesa bêzan gehiştine me ku bahrabtir şiwana dengê wan dixweşin rast e? Rast. Boçî Kak Hozan tune yanî anku birayên te yên dîtir hes nîne carekê li ser şaşeyê derkevin û stranan bêjin? Mişkîla me yanî çawa bêjim her birayekê min bi karekî ve mijî. Birayekê min divêtin bêjîtin û îşallah dê bêjît jî. Dengê wî jî gelek gelekî xweş e. İnşallah em dê li hêviyê bîn tu bê nevêtin. Belê Kak Hozan tiştekî berhevkirî heye em guhdar bikin? Ez dibêjim gelek talebî hate kirin ya wê stranê ev bû. Gelek hate kirin yanî divêt em bêjin yan jî ji ber rewşê em neşên bêjin. Adiye keyfa Eger tiştekî diyê berhevkirî hebîtin em gelek xweşhal in. Dê mewalekê ke me diyarî bû hewe hemiya li ser welatî. Belê çi nevêtin. Ger hatibay biyanebay vê jiyanê Navê te jî meztir nebay li hemî rengê jiyanê û tu nebay wekî tu hey da çi bitin da jiyana me çi lêtin qurbanî te bûm Kurdistanê. Dabim revî gekê ebdal yê bê sewt û yê bê ziman û heval da berê xwe dem çend zaray da berê xwe deme çend gundê şewitî û nizaray da berê xwe deme çend gundê şewitî û nizaray. Dabim geloy Dabim geloy Geloya hey Ew viyana hewed bitin Geloya hey Ew yekbûna hewed bitin Geloya hey ew azadiya hewed bitin Xetireket singê zarokat helêtin Hanêzîke çerwanê biyanê ji dîr pelêtin Daşnî zarok Kurdistana me bi minî singê dêka xwe bimêtin Dehoy geloy qurbanî te bim. Dengê te her xweş bîtin gelek gelek xweşhalên rastî jî. Stranên gelekên xweş in. Em dê peywendiyan wergirîn. Peywendî digel me de hene. Amed fermo. Elo dem baş. Dem baştir û xweştir. Cejna te pîroz bîtin. Cejna te û mêvanê te pîroz bî zor spas bo te cejna qurbanê li hemî pêşmergê Kurdistanê pîroz dikem û taybetî dêkî şehîd a. Înşallah cejna xweşî û serkeftinê bikin. Zor spas bo te. Fermo Amed. Daxwaza serkeftinê bo mêvanê te dikem înşallah erê serkeftî bîtin. Spas. Dubare daxwaza strana hevala min nivî ez bo me her bête gotin. Yanî yê bêjîn hemî heş hevala min dikin. Boçî Bahra bi te hing heş hevala min dikin? Kak Amed dê çi bo me dê diyar kirin? Xwedê straneka geleka xweş e, gelek xweş a gotî, kes nîne hezê negetin ez bêjim. Înşallah eger derfet hebû û çiyan de bîtin dê kêne diyarî. Zor spas, memnûn bo te û demekê te. Zor spas, demekê şatir bo te. Berevan fermo. Belê. Heta peywendî berhev dibîtin, berevan nemaye digel me de. Kak Hozan hunermend bijîn. Pêdivî ye bizanîtin aletekê bijîn, amîrekê muzîkê bijenîtin. Ev xwe deng musîqe ye. Bes ne pêdivî ye, bes eger ev xwe pêdivî ye, bes eger yanî nezanî jî tiştekê normal e, bes eger bizanît ekîd gele baş e. Ekîd yanî lazim e her bizanît. Eger nezanî jî yanî normal e, bes ba bizanît ekîd baştir e. Xweştirîn amîre ku tu guhdarî bike yan tu bijenî tu pitir heş kîşkî dike? Wek ez bijenim bo min bi xwe gîtar gele geleka xweş e. Bes wekî ez goya xwe bidemê hema hemî dixweş in. Hemî dixweş in. Klarnêt e, keman e, qanûn e, ûd e, nay e. Kemançe geleka xweş e bes ne kemança vêrê wekî dibêjin cewê reqasê yanî kemança dirist bihête ezêbkirin. Belê. Em dê peywendiyekê wergirîn bila fermûtin. Elo demê te baş? Alo. Belê fermo. Xêratina te mêvanê te dikim. Zor spas bo te bêdar. Ez bes daxwaza stranekê me ji kak Hozanî heyî. Eger çiyan da bîtin çi vê nebîtin dê geyne diyarî bo hewa. Fermo kîj stran e? Lê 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 Sînem. Lê lê Sînem? Belê. Eger çiyan da bîtin çi vê nebîtin dê bo te geyne diyarî û di xizmet dayîne. Baş e gelek spas. Zor spas bo peywendiya kak Bêdarî Ebro ket gel me de. Kak Hozan.